Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Mêrejana Fîlman a Navneteweyî ya Rojava bi çapa xwe ya pêncan gerek e di vê heyama nêz de were lidarxistin. Bo em bêhtir nas bikin di derbarê amadekariyên mêhrejanê, beşdariya fîlman, agahiyên zêdetir niha birêz Raman Berzencî endamê Komîteya Amadekar a Mêhrejana Fîlman a Navneteweyî ya Rojava bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe, dema te xweş be mamoste Raman. Belê dema we jî xweş be, roj baş ji we re û her kesê ku li me guhdar dikin. Roj baş ji bo te jî û gelek spas ji bo tevlîbûna te mamoste Raman ta ku em behsa amadekariyên Mêhrejana Fîlman a Navneteweyî ya Rojava bikin bi çapa xwe ya pêncan. Ji xwe destpêkê nûçeyek xweş bû ku Mêhrejana Fîlman a Navneteweyî ya Rojava piştî çend salan vedigere bi çapeke nû. Di serî de mamoste bi kurtî bo guhdar û bîneran em bidin naskirin Mêhrejana Fîlman a Navneteweyî ya Rojava û ji aliyê kê ve tê amadekirin. Kerem bikin. Belê, ji xwe festîvala me yenî ji aliyê Komîna Fîlma Rojava tê hazirkirin û amadekirin. Belê. Ji xwe yenî ji çapa yekê jî yenî Komîna Fîlma Rojava pê re dibe û em bêjin yenî ev çapa pênca ye, ev ji xwe ev çap jî yenî gerek di 2022 de hatiba lidarxistin lê ji ber hin şertên em bêjin ewlehiyê ji ber şertên û şert û mercên cuda yanî îsal nû hat lidarxistin piştî qutbûna pênc sala em bêjin. Belê. Baş e. Mamoste em behsa amadekariyên we bikin. Destpêkê di xebata wergirtina fîlman ji kengî dest pê bûye û ev derfet ta kengî vekiriye ji bo wergirtina fîlman? Belê ji xwe di sêzdeh tebaxê de me yanî em wek em bêjin îlanek fermî me kir ku em fîlma jî digirin. Ji wê çaxê heta sîhê Eylûnê yanî her kes karîbû beşdar bibe. Ev bûye yanî ev bûye çar roj serlêdan jî ji xwe qediyan yanî fîlm me girtine em derbasî merheleya duyemîn bûne. Aha. Niha dem hatî girtin ji bo wergirtina fîlman. Belê, rast e. Sihê Eylûnê de hatiye girtin. Belê, ji ber nûçeyek hebû digotin hîn ev çend roj jî wê derfet hebe yan na? Na yanî hat girtin em bêjin hin kes hebûn ge têkilî kiribin yanî em bêjin ji ber şertên Yanî cuda heger rojek yanî bi ser jî ketibaya ti pirsgirêk nebû lê yanî dema ku çend roj jî di ser re diçin derî tê girtin ji xwe yanî wek dibêjin yanî me yanî film zêde jî di vê demê de pir hatine. Aha. Baş e mamoste em û xelk nas bikin kîjan cureyên filman hatina wergirtin henin di vê mihrejanê de? Belê, ji xwe yenî vê mihrecanê de me bêtir bal kişand ku em bêjin filmên girêdayî çîrokên azadiyê bin, çîrokê jinan bin, çîrokên zaroka gelê ku yenî qirkirin li wan tên, penaber yenî bêtir em bêjin sînemayek şoreşgerî bê yenî. Belê. Ev wek mijar mamoste. Mamoste Raman, belê ev wek mijar te daxuyanî kirin ku bêhtir ramana giştî yan naveroka wan filman di mesela ku em bêjin sînemeya şoreşgerî be. Lê wek beşê filman çi henin di festîvalê de? Belê ji xwe beşê kurtefilm heye, beşê dokumenterî heye, beşê filmên kurdî bi taybet heye û beşê filmên navneteweyî, international. Çar beş in mamoste. Belê û ji xwe beşek jî heye senaryo ye. Yanî kesê ku senaryo dinivîsîne ewana jî karin beşdar bibin. Ev beşek nû yê îsal we zêde kiriye? Na ewaya yanî di her festîvalê de Heye, baş e. Wek em bêjin beşana hene rast. Belê belê. Niha şert û mercê her beşekî heye helbet ji bo pijrandinê mamoste. Eger dikarib bi dixuyanîkirin şert û mercên van beşan û bi giştî şert û mercên wergirtina filman çi ne? Na yanî em bêjin ew şert û mercên ku wilo em bêjin yanî hişk tune ne lê wek me da diyarkirin jî ku bêhtir yanî girêdayî ev çîrokê ku min gotin yanî yanî Belê belê wek mijar te anî ziman. Belê mamoste lê wek şert û mercên girêdayî em bêjin pîvanên hunerî yên yên wan fîlmên ku hûn werdigirin çi dema wê bi çi asta başbûna wê bi mijarên wê em em van xalan jî ji we nas bikin zimanên ku hûn werdigirin kerem bikin. Rast e, ji xwe zimanê ku em digirin yanî navneteweyî em hemû zimana digirin. Bes tenê şertê wek em bêjin yê yekemîn û sereke ku ji 2023 de nû çêbû bi yanî ne berî wê bi. Wekî din yanî em bêjin him ji awayê hunerî de ji awayê ku bêhtir balê jî dikişînin yanî em baş şert û merca jî digirin dest. Baş e. Ji hemû zimanan hûn werdigirin lê gerek ew filmên ku bigihên we bi çi zimanî divê ew film çawa ji we re hatibe şandin gelo wergerandinek li jêr hebe bi çi zimanî bi li gel zimanê resen yê wî filmî? Belê ji xwe yanî destpêkê em bidin diyarkirin ku film yanî ji hemû cîhanê hatine ji Amerîkayê ji her çar aliyê Kurd her çar perçê Kurdistanê ne ji Hindin ji Kûriya ne ji Ewropa yanî em ji her çar aliyê cîhanê film hatine. Ji xwe yanî em bêjin vê dikê jî tê wergirandin bi zimanê Kurdî, Erebî. Yanî heger pêwîst bike em bêjin ku filmê şandibin jêrnivîs pêr tune bin. Yanî li vê yekê her ne kesê ku yanî werger bikin. Baş e, hûn ê vê xebatê bikin eger bê jêrnivîs hebe jî. Çawa? Em got hûn ê jî bi vê xebatê rabin eger jêrnivîs tune be jî. Xalekî girîng e. Pir baş e. Mamoste niha film ji gelek welatan te anî ziman ku we wergirtine nêzî çend film gihan destê we? Ji xwe em karin bêjin zêdetirî yanî 200 film derbas kirine. Baş e. Ji xwe ew filmana jî yanî wek me got ketî merhela duyemîn de wê merhela nirxandinê wa jî rast me temaşe bikin me wek bêjin filmê ku ji wa filma têkevin festîvalê de kîjan in li gorî pîvanên ku me danîne. Belê. Mamoste berî ez behs bikim hûn çawa wan filman dinirxînin yan ji aliyê kê tê nirxandin komîteyek we heye. Te hin xal anî ziman di derbarê pîvanên girêdayî naveroka wan filman mijara sînema şoreşgerî lê wek ku ez dizanim her çapek ji festîfalê yan mihrejana filman ji xwe mijareke destnîşankirî heye hûn rohniyê davêjin li ser mijarek taybet îsal heye. Di vê çapê de. Yanî em bêjin ew mijarên ku em tê di behsa çîrokên jinê bikin yan jî çîrokên azadiyê bikin, yanî em dibînin ku evaya bi xwe yanî wek tiştekî nû yê di sînema de yanî ku bêhtir balê em bikişînin ser. Belê. Baş e em nas bikin mamoste. Niha te got ku nêzî 200 film gihan destên we. Ew film çawa têne nirxandin? Nêzî çend gerek ji wan beşdar bibin û bêne pêşkêşkirin di Mihrejana Filman a Navneteweyî ya Rojava? Ji xwe ew film jî yanî wek em bêjin temaşe dikin lê kesin yanî em bêjin ew lê ji kesin pispor in di vê tiştê de di xwendina film de di. Xwendina ji bilî em bêjin hunerî de tiştê ku nameyên tê de. Filmên ku derbasî festîvalê bin jî ew jî yenî derdora 70 filmî ne. Baş e. Mamoste ew komîte hemû ji Rojavan in yan kesin ji dervî Rojava jî hene? Gelo? Belê ji Rojavan û ji dervî Rojavanê jî û yenî em bêjin sînemagerin yenî ku akademî ne ewana jî yenî. Baş e. Baş e niha demek destnîşankirî heye ji bo lidarxistina mihrejanê ji xwe bawer im her sal demek taybet heye hûn festîval di wê demê de li dar dixin. Kengî wê festîval be? Ji xwe festîvala me ji 13 heta 20 meha 11 ye. Yanî 13 dest pê dike li bajarê Qamişlo. Baş e. Li bajarê Qamişlo wê li ku bi mamoste kîjan navend were lidarxistin? Li ew bi xwe li di cîha ye, li navenda Mihemed Şêxo ye û cihê din yanî hîna wek bêjin 100% diyar nebûye. Aha. Baş e. Demek wê ji 13 ta 20 meha bê wê were lidarxistin. Niha di programê mihrejanê wê çi hebe mamoste hatî destnîşankirin wê çi çalakî hebe li rex pêşkêşkirina fîlman? Belê ji xwe yanî di dirêjahiya mihrecanê de panel, hevdîtinên derhêneran yanî wê werin lidarxistin. Em bêjin ku yanî ev fîlm ji hemû cîhanê hatine yanî derhênerê wê jî wê hazir bin. Yanî tecrûbeyên xwe bi me re parve bikin, ji me re behsa sînema bikin li cîhanê bê çawa ye. Baş e. Demek wê gelek mêvan ji dervî Rojava jî wê hebin, wê beşdar bibin di vê mihrejanê de. Hûn karê mêvanan jî dikin demek niha. Belê, rast e. Baş e. Niha mamoste gelo wê çapa îsal ya pêncemîn ji Mihrejana Filman a Navnetewî ya Rojava bi çi cuda bi ji çapên berê? Ti guhertin henin, tiştên nû henin gelo di vê çapê de? Yanî helbet dema ku em bêjin her ku festîval salekê bi pêş de tê lidarxistin, yanî helbet bêhtir li ji cîhanê bêtir tê naskirin, em bêjin sînema kurdî yanî berê yanî ji ana ji berê şeş sala de bêhtir tê naskirin. Ji ber wê ne yanî ez dibînim her sal ku diçe bêhtir serkeftî dibe. Ji xwe dirûşma me jî yanî çîrokên hevpar sînema azadî yanî. Ya îsal ev slogan we bilîn kirine. Ya îsal. Belê. Baş. Baş mamoste niha armanca giştî ya festîvalê çi ye? Kerem bike. Armanca giştî bi rastî ku em navê Rojava li hemû cîhanê bêhtir jî were naskirin ji milê sînema de ku em sînema xwe ya kurdî em bêhtir li pêş xin ew yanî mixabin ew derfetê ku hatine dayîn ji sînema em bêjin sînema Amerîkî re yan ji sînema Mesrî yan jî çi bajarê din li cîhanê ew derfet nehatibû dayîn ji sînema kurdî re. Belê. Nexasim Rojava. Nexasim Rojava. Belê. Rast yanî armanca me ji ku em di riya sînemayê de jî em xwe bigihîjînin cîhanê giştî, em çîrokê gelê xwe bêjin, em çanda xwe bêjin, em êşa xwe bêjin di riya sînemayê de. Yanî ev armanc em bêjin bi awayekî serekî ye. Belê û xala herî girîng ku Mihrejana Filman ya Rojava ji Rojava tê lidarxistin. Di dawiyê de mamoste tu bixwast tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Yanî ew hêviya min e ku em rojekê ji roja em sînema xwe jî di nav sînema cîhanî de bibînin ku em li kûdekê bin em bêjin em Kurd in, em ji Rojava ne yan jî em ji kîja parçeyê Kurdistanê ne. Em ji aliyê hunermenda ve, ji aliyê derhênera ve, ji aliyê filmên xwe ve em bêhtir werin naskirin. Yanî em karin vê bêjin. Pir baş. Gelek spas ji bo te Mamoste Raman Berzencî endamê Komîteya Amadekar a Mîhrejana Fîlman a Navneteweyî ya Rojava. Bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas û hêviya serkeftinê ji bo we dixwazim.